Hat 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 hatewe. Nîhat Muîn hatewe. Ri ti ti tirirêrên. Ri ti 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 tirirêrên. Hevalê têjavêrê çenîla bi destvehinana pare ji internetê ye ku ku nav YouTube ez hemî heftiya rojê şembî, duşembî û çarşembî û her wesa heyniyê ez vîdyoya belav dikem we ser wî çenêlî. Hevalan hîvadar im ku hing vê çenêlê subscribe bikin û zengula tenişta wê jî çalak bikin çunkî her wextekê ku min vîdyoyek belav kirewe ku her wekû min gotiye hingo van rojane bû bû hindê ku hing zî agadar bibinewe û hing bên yekem kes bin ku bên vîdyoyê bibînin ku ez ser babetê diravê elektronî vîdyo belav dikemeve hing dê şên heftiyê çarca seyrî vîdyoyê min bikin û mifay ji van vîdyoya werbigirin ji ber hindê ez bêjime hingo ku vê çenelê subscribe bikin berêzêt min. Min divêt kurtî behsî tiştekî bikim bo hingû ku ka Baby Dogecoin çend diravekê aktîv e, çalak e nav Twitterê û nav peycêt xwe yê resmî ve her wesa nav peycêt komelayetî ku her wekî hing bînin. Her nûke ku bazara diravê elektronî bi rastî zor hatiye xwarê û hemû diravên elektronî bi taybetî Bitcoin Zor hatîne xwarê bes were nav peycê Baby Dogecoin nav Twitterê bes hevalêt min sehkene vêrê tebî ev sehaşîn vergiribît çunke ev sehaşîn amaje pindê det ku ew peyce peycekê resmî ye we bawer pêkirawe ve cihê baweriyê ye. Her wekî hing têne wêrê ku çendîn post Baby Dogecoinê bilaw kiriye we rastî min newêt behsî Vî babetê zor girîng bikim vê vîdeoyê de tenê min divêt ku hing vê çenêlê defingo hebît çunkî ez tiştê zor girîng dê heftiyê çar roja bilaw kem eve pêvîst e hing vê çenelê subscribe bikim ber hindê ku hing mifa bin ji vîdeoyê dahatû de û ji dest nedin ve her wesa her wekî min gotiyan got ku wê çenelê jî subscribe bikin. Rastî vekî têne nav pêcê Baby Dogecoinê zor babetêd girîngê tey ku Baby Dogecoinê ku Baby Dogecoinê bilav kiriye ve ser babetê elektronî û her vekî hing çine nav çenêla destwehênana pare ji internetê hindê çendîn vîdeoyê dî bînin ku min ser Baby Dogecoinê çêkirî û hing dê şên mifajê bibînin bo hindê ku hing vî dirave bikirin ve bo Ve her wesa bo çend salê dahatû hing vî dirawe ragirin û xêreka baş lê bikin. Her wekî min gotiye ango îşella dizbey ez ê vîdeoyeka dî ser vî babetî çêkem ku ew postêd girîng çi ne sebaret bi dirawê elektronî Baby Dogecoinê. Bes min divêt pêş şewey ku ez van babetêd girîng û ew postêd girîng ku Baby Dogecoinê ser Peycê resmiyê xwe ku Twitterê bilaw kiriya be, hing bên vêrane Baby Dogecoinê search bikin o Twitterê û her wekî min gotiye hingû sehaşîn hebît werin berê xwe bidenê ka çi deng û basê girîng heye Baby Dogecoinê sebaret bi çalakiyê xwe û bû dahatû ka dê nirxê vê diravê elektronî çend bere Helkişanê çît yan dê çend çîte ser be. Belê berêzêt min min tiviya vê vîdeoyê bi zimanê badînî çêkem çunke zor xelkê me yê Behdîna gileyî ji min kiribû ku ez soranî taxwim her çende ke soranî zimanekê resmî ye zimanekê Giştî ye bes ba ez bi xwe badênî me û ez rêzêl hemî kurdekî digirim her çar parçeyê Kurdistanê çi rojhelat bît çi rojava bît çi bakur bît çi başûr bît bo min hemû kurdek wekî yek e bo min hemî kurdek wekî yek e û ez dişim vîdeoyê xwe ser her çar parçê Kurdistanê û her çar lehcêt kurdî dişim Zor bi senayî dêşêm zor bi senayî vîdeoya çêkem. Bes pa her wekî min gotî soranî zimaneke resmî ye ji ber hindê ez vîdeoyê xwe bi soranî çêdikem. Her wekî min gotiye hingo dozbey ez dê vîdeoyeko vîdeoyeka taybet ser Baby Dogecoinê çêkem ku ew postê dikirî her wekî hing bînin. Zor postê digirîngin berêzêt min. Ku ew poste dê bine sebebê hindê ku communityya Baby Dogecoinê qevîtir bît û her wesa bibîte sebebê hindê ku nirxa dirawê elektronî Baby Dogecoinê rastî bo çend mangê dahatî de zor berz bibîtewe yaxud biçîte ser we û zorbey xelkê Kurdistanê înşellah rêka dirawê elektronî Baby Dogecoinê qazanc bikin yaxud sûdmend bibin. Yaxud mifayî jê werbigirin. Belê berezêd min ez dê kotayiyê vê vîdeoyê hînim. Rastî min viya bi zimanê badînî vê vîdeoyê çêkem. Ber hindê ku xelkê me yê badînî jî rastî bête nav çenêlê bi dest ve hînana pare ji înternetê û mifayekê baş ji wê çenêlê werbigrît û îşela bû salek, salek û nîv du sal heta sê salê dî ev bişêt jiyana xwe temîn biket rêka wê çenêlê û jiyana wî bi rastî bibîte dewlemendekî dirist û hemî pêdawîstiyê di jiyana xwe bi rêka çenêla bi destvehênana pare ji înternetê dabîn biket. Ez supasî hingû dikem ku heta nûke hing ku heta nûke digel min bûn. Eger hingû rexneyek heye, komêntek heye û hingû pisyarek heye dişên jêr vê vîdeoyê ev vîdeoya min nûke çêkirî binivîsin ez ser çav û ser serê xwe dê Caba hingû dema ve heta vîdeoyeka dî, saytekê dî, bernamicekê dî ez dê hingû bi Xwedê spêrim. Xwedê digel hingû bît xatira hingû.